Em jî derdikeve, hûn jî derdikeve. Wexta em hev negirin em ser nakevin. Înşela îro ro em me destê hev girtî Kurd înşela em ê bi ser kevin. Erêm a çep de ne. A hizba çep. Îro riya ne partiyayî na. Îro roj roja Kurdayî em giş bi ser kevin, em Kurd giş bibin yek û Rojava înşela yê bi ser kevin. Walla berê jî wexta ewla wê em li alî sûkê bûn em derdiketin Heres û ana jî vay ev meha sax em her êvar derdikevin heya yekê şevê. Em parastina xwe dikin ji bo kesek derbasî derbas nebin em heya yek pîrek û jê pê xor derdikevin. Ji bo xwe dikin em ne ji bo keskî. Îro ro em parastina xwe dikin ji bo mala xwe û namûsa xwe û qîz, xort çi be em tade tune. Wexta tade hebe em dernediketin. Mufaat heye û hîna zelal nebûye. Hîna çareser nebûye. Ka wexta çareser ba em ê li malê xwe rûniştana. Îro ro ne. Ka em derketin heres ji bo çi? Ma ne em derketin înşela wê çê bibe yanî heya mehek bi, di du bi, salek bin em ê berdewam bikin heya umûrê bi me bimeşe. Em giş bibin yek. Rojavan bibin yek, em Kurd dibin yek, em ê bi ser kevin Kurd. Wexta em destê hev negirin em bi ser nakevin. Înşela em ê bi ser kevin û ev ro roja me Kurda ye. Ez îro li vê derê derketime parastina taxa xwe. Ji ber ku di van demê dawî de gelek êrîş ser me dihat kirin. Fe ji me bû wek erkekî ku her ciwan, her keç em derkevin destpêkê bielimin silah. Em derkevin parastina taxê bikin. Belê ev şer ser min ferz kir ku ez rajim çekê û ji bo ku ez xwe pê biparêzim. Hîn ew rewş wek tam zelal nebûye û bila derkevin kolanê xwe û rajin tifingê xwe û bila parastina xwe bikin. Gê îro tu parastina xwe bike sibe tê têk her. Gê îro tu rane bi ser piya û tu parastinê neke em ê yanî sibe Wek dibêjin meriv têk dirin. Şoreş şoreşa ciwana yê wek Serok Apo gotiye em ê bi ciwantî me dest pê kir û em ê bi ciwantiyê jî bi ser bikevin. Tiştê ku li ser jinan tê kirin tiştekî gelekî hovane ye. Ji ber ku nikarin bûk wê hêza jinê nikarin bi hêza xwe hindik li ber wê bisekinin ev çetê wilo. Ve piştî wê dikujin jî dîsanê îşkenceyê lê dikin. Em bang li hemû dewleta dikin, hemû munezematê însanî ku dengê me bikêne kesê yanî cihê muarid ji wan tişta re ku ev îşkence li ser jina bi taybetî ser jinê Kurd tê kirin em bisekinîn yan jî rawestînin. Divê ku werin darizandin û di wextek gelekî zû de jî.